Bajar Mêrsînê yê Tirkiyê îro rûniştina dozeke li hemberî hevserokê berê HDP Selaheddîn Demirtaş bi rêve çû. Demirtaş di vê dozê de bi sifka tîkirina Serokkomarê Tirkiyê tê darizandin. Di vê doznameyê de cezayê salek û sê mehan heta 7 salan jê re tê xwestin. Li dadgeha cezaya çardan ya bajarê Mêrsînê îro rûniştina doza hevserokê berê HDP Selaheddîn Demirtaş bi rêve çû. Parêzerê Demirtaş di dozê de amade bû. Dozger biryar da ku her dû dosyayên li Mêrsîn û Amedê bibin yek. Demirtaş bi wê yekê tê tometbarkirin ku di axaftineke xwe de sifkatî bi Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan kiriye. Dozgerê Komarê yê Mêrsînê xwest Demirtaş ji salek û sê mehan heta 7 salan bi cezayê girtîgehê were cezakirin. Lê parêzerê Serokkomar daxwaz kir ku Demirtaş ji her dosyayekê cuda cuda bê cezakirin. Li ser vê yekê jî doz hat paşxistin ew ê 6 çileyê sala 2026 dadgeh careke din ji bo vê dozê kom bibe.